Dem baş hevalê hêja. Em hatin bava vîdeokî nû piştî demeke pir re dirêj. Ême em vîdeoyê xwe dereng dereng derdixin. Yanî heta tiştekî giran ba me tune be em dernaxin. Hîro jî wekî win dibînin rojbûna Şîrînê ye. Temenê xwe bû du sal. Ez niha yanî tiştan jê re amade dikim, hazir dikim. Û hîn me dest pê nekiriye bes tenê min dixwast ez silavekê bidim û miqedîmê vîdeo bêjim û hûn jî meraq bikin bi min re bin heta talê kaskê çû çi yanî talê va dera kêş tobê na tiştek tune ye. Tenê va şîraniya û fewakê heye û hîn jê pê va tiştek hazir nebûye. Kesek li mal tune arî û kawa derketin derve ez jî tiştan hazir dikim me malê didime heve şîrîn jî roketiye. Bi min re bin heta talê vîdeo hêvî dikim hûn jê hez bikin. Tevî ku em dereng dereng jî derdixin wekî em her vîdeo xwe de ser vê gotinê xwe dibêjin. Ji me re yanî like lêxin, îştîrak lêxin, komentê xweş jî bikin. Yanî merî kêfxweş dibe. Û hêvî dikim wan bi kêf û xweşî re derbas kin û şîrîn jî rojbûna we win jî pîroz bikin di komentan de. Û bi min re bin heta talê û yella em dest pê bikin. Kê kî were ya? Niha jî teqrîben yanî em kê hema êdî hazir bibine. Şîrîn niha binêrin û talê binêrin. Şîrîn hêni xew rabî, min cilê wê lê nekirin. Şîrîn hîn kêkê wê dananiye. Teqrîben tişt masegî hazir bûye. Şîrîn, Şîrîn, îro çi ye? Rojbûna te? Çi ye wa çi ye?